Zaxo yanî hemî spî bûye. Niha jî berdewam befr têtin û befreka zêde jî dibare. Derbarê ahengê jî heta niha çi plan nînin aheng bêtin paşxistinê. Mamosteya Rewşen Xan bila ew xwe zêdetir zanîre bidat. Me kerem ke Rewşen Xan dema te baş bitin tu gelekî bi xêr hatî. Gelek spas Gelek nav evê berfê de dê aheng bêt li darxistinê nayê li darxistinê dê bi çawayî be. Belê wê aheng bê çêkirin. Em ê konsera xwe wê derê bidin. Em gelek bi kelecanî ne. Ez û ekîba min em ji Stenbolê hatin 12 kes û em ê li vê derê konsereke gelek xweş, ahengeke gelek xweş bi miletê xwe yê Zaxoyê, Zaxoya delal, hêja em ê bi hev re ahenga xwe a sersalê em ê bi rê ve bibin înşallah. We çi amade kir dê îro di konsertê de em ê çi bibihîzin? Belê, konsera me de em ê gelek stranên xwe yê baş, qedîm, yê kevin, yê nû, yê min albûma min a min salek beriya niha derket ji albûma Hinarê em ê stranên xwe yê nû û ê delal bêjin, stranên gelerî ê berê em ê bêjin bi coşeke mezin. Em li benda hemû gelê xwe ne. Dixwazim bi taybetî jî ez ê strana Çarmedor bêjim. Peyvên stranê wilo ye, dibê gava şer xilas bibe. Çima tu niha hema yekser zindî nabêjî? Belê. Pê xweş tê be. Belê, dibê gava şer xilas bibe, bi vênî, bi şênî, bi ser û ber, em ê darê xwe deynin li başûr, bakur, Çarmedor. Ba bê, berf bê, bahoz bê. Nadome heta hetayê, dema dewr û dewran bê bi hemdê xwe te ra dibê. Vêca îro berf jî heye, baran jî heye, lê dilê me germ e, em ê bên cem hev bi coşeke mezin, em ê destê hevdu bigirin û bi dîlaneke xweş em ê stranê xwe bi hev ra bêjin. Behsa berfê kir. Keyfa te berfê tê tiya ne? Ez gelek ji berfê hez dikim. Û berf ji min re gelek romantîk tê. Kêfa min bi her awayê cureyê xwezayê re tê. Lê berf taybetî ye, paqijî ye û delalî ye, bereket e. Îja tiştekî ser berfê bi me bike diyarî. Belê, ser serê min, ser çavê min. Wek stranek ez bêjim. Wele li ser berfê ew keye mesela. Ez befrim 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 lê lê nar lê lê nar Ez berfim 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 lê lê nar tu delalê xemaliya dor bi morim lê lê nar lê lê nar Delaliya borim borim lê lê nar tu delalî. Baş e, ez ê pirseke din bikim. Ev niha pêvajoya aştî ye ku niha li Bakur û Tirkiyê tê birêvebirinê. Zemîneke çawa ji bo hunera hunermendan dirust kiriye ji bo hindê ku zêdetir hunera xwe pêş bixin? Taybetî jî em behsa hunera Kurdî dikin. Ya rast hê tiştek ne diyar e. Gavên wisa pêşketî û berbiçav nehatiye avêtin ku ew gavên ku bê avêtin di warê qada siyasetê polîtîkayê de ku em jî di wî warî de em bizanibin ku rêyek, çareyek, deriyek din ji bo me hatiye vekirin ku em jî hunera xwe de bigihîjin astekî dinê an jî derfetên xwe yê din berfirehtir bikin. Mixabin hê ew tesîrek li aliyê hunerê nekiriye ez dikarim bêjim. Lê çi ye hêviya me bilind e, her carê wê bilind bibe. Hêviya aştiyê û bihevrebûnê û jiyaneke wekhev û demokratîk hêviya me her gav ev e û her hunermend jî wê daxwaz dike ku di civateke azad de bikaribe bi zimanê xwe, bi hunera xwe azad bi ser lingê xwe bisekine, biryarê xwe bikar bikaribe bistîne û hunera xwe bê ku zilm û zordarî bibe bikaribe pêşkeşî miletê xwe bike. Îcar ji bo vê boneyê te çi planeke hunerî ya nû heye? Çi tiştekî nû li ber dest de ye? Taybetî jî 2026 an de çi surprizên te dê hebin? Belê. Gelek spas dikim ji bo eleqeya we jî van pirsên delal. Albûmek nû wê derkeve înşellah sala bê hêvîdar im û plaqek min derketibû hûn zanin ya Hinarê. Dikarim wê mizgîniyê bidim ku me hezar heb çap kiribû ev deh salên dawî ye ku Plaqa dawî ye seranserê dinyayê ku bi kurdî hatiye çapkirin. Bi vê jî gelek pê serbilind im. Me hezar heb çap kiribû, giş qediyan, miletê me gelek eleqeyek mezin jê re nîşan da. Dilê me heye ku em çapa duyemîn jî wî derînin ji ber ku gelek kes guhdar hez dikin peyda bikin vê plaqê. Û wekî din jî çend konserên me û hevkariyên me yê cuda bi hunermendên Kurda re wê bi hev re çêbe. Wek çawa bêjim collaborationeke bi hev re hunermendekî ne. Ê ez dixwazim bila bibe sürprîz. Anha navê nebêjim bila ji bo hemû hemûya bibe sürprîz. Hunermend ji bo kur e, ji bo şûr e, rojhelat rojava. Ji dinyayê ye. Wisa bêjim. Belê. Taca serê me ye. Ez ê daxwaza herî dawî bikim. Tiştekî gelekî taybet tu bixwazî îro konserê de bêjî ji bo me jî ji bo temaşevanên Rûdaw bikî diyarî. Eger Çi çi Straneka ku îro tu di konsertê de bêjî. Bêjim he. Em dixwazin ew ê tu ji bo temaşevanên Rûdaw niha zindî bikî diyarî. Baş e, baş e, temam. Ez bêjim Gava şer xilas bibe bi vê nîvşê nîv ser û ber Em ê darê xwe deynin li başûr bakur çarmedor Babê bahoz bê berf bê nadome heta hetayê Gava dem û dewran bê bi hemdê xweş te radibê. Gelek spas. Bê ya konser û ahengeka xweş. Gelekî spas dikim. Spas bi vê derfetê rewşa xwe. Her Gelek spas bi te. Gelek spas. Ser çav. Ser çavê min. Belê hêvîdar yanî tevî rewşen xwanê biryara hunermend Abdulqahar Zaxoyî ji herdîsan hunermend Hildan ji Duhokê îro konsertê prêve bibin. Her çend e yanî derdora Pira Delal û derdora Zaxo û navenda Zaxo hemî spî bûye ji befrê. Pileyên germê daketîne lê ew dixwazin keş û hewayekî wisa germ çêbikin bi lidarxistina evê konsertê ku xelkek bên îro temaşe yanî evê sarmayê ji bo xwe bikin germayeka xweş a deronî ya nefsî ji bo hindê ku şeveka xweş derbas bikin. Ji ber wê jî heta nûke çi planek nîne aheng bêtin paşxistinê bo rojeka dî. Hemî biryar ew e heta nûke tê çaverêkirinê aheng demjimêr heft yan jî konsert demjimêr heftî êvarê dest pê bike heta ku demjimêr derdora 10 bo 10 û nîvî şevê aheng berdewam bike.